Nûneratiya Rêveberiya Xweser li Başûrê Kurdistanê mijara damezrandina dadgehekê ji bo çekdarên DAIŞ'ê li Rojavayê Kurdistanê li gel Balyozxaneya Keneda li Iraqê gotûbêj kiriye. Nurşan Hisên ku Seroka Nûneratiya Rêveberiya Xweser li Başûrê Kurdistanê ye, ji Tora Medyayî ya Rûdawê re da zanîn ku di civînekê de li gel Rêvebera Ofîsa Herêma Kurdistanê ya Balyozxaneya Kenedayê li Iraqê mijara damezrandina dadgehekê ji bo çekdarên DAIŞ'ê li Rojavayê Kurdistanê li gel Balyozxaneya Kenedayê li Iraqê gotûbêj kiriye. Nurşan Hisên diyar jî kir ku wan di civîna xwe de li gel Ashley Dorec pêşniyar kiriye ku ew dadgeh li herêma Kobanê bê damezrandin. Her wiha ji Rûdawê re got, Nerîna Balyozxaneya Kenedî jî ev bûye ku wê xebatên bilez û praktîkî werin kirin ji bo ku ev dadgeh bi rastî jî bê lidarxistin. Weke nûnertiya Rêveberiya Xweser li Herêma Kurdistanê me hevdîtinek çêkir li gel mudîra nivîs yanî nivîsgeha Balyozxaneya Kenedî li Herêma Kurdistan li Hewlêr. Rastî jî yanî hevdîtinekî wisa di awayekî baş de bû, di astekî bilind de bû. Nîqaş gelek babet hatin kirin. Babetî girîng yê ku hatiye nîqaşkirin jî ji bo lidarxistina dadgeha navdewletî ya DAIŞ'ê bû. Yanî me gelek tabî yanî wek Rêveberiya Xweser israrê me heye ku nîqaşê me ji bo Ew ê çêbibe yanî dadgeh, dadgeha navdewletî ya rêxistina terorane ya DAIŞ'ê li Rojavayê Kurdistanê bê çêkirin. Ji ber ku yanî em dizanin li Kobanê terora DAIŞ'ê hat şikanandin û di hundir Kobanê de ev dadgeha were çêkirin wê Yanî mesajek bê ji bo hemû cîhanê. Nêrînê sefareta Kenedî jî ev bû ku wê xebatinî bilez û pratîk werin çêkirin ji bo ku ev dadgeh rastî jî bê lidarxistin.